الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan rûnel fadîlin azîmin mineh Rebbanî yê ji ummetê Muhammed re sallallahu aleyh we sellem. Li pêş me ne, pê re ji Xwedê Teala bi qismetê me kê rûciya me li pêş me. Çi ne van mineh ku îhan te berve Xwedê Teala didê, Xwedê ji te hez dikê. Îsa li emelekî digerê ku ino Xwedê Teala jî sê hez bikê. Jî çi ye? Pêxember aleyhî selatû weselam dibê Xwedê Teala dibê hedîsîl Qudsî, Wema yezalu ebdî yeteqerrebu îleyye binnewafil. Binnewafil gelê misilmanan tiştî zêdebûnê ê Xwedê li ser te ferz nekin tu dikî. Jî yek rojî ye gelê misilmanan. Ino duşem û pênşeman bigrî. Ino sê rûya ji mehê bigrî, 13 û 14 û 15. Ew eynî rûyê melûm di salê de te bigrî. Xwedê Teala wextê li vî ebdî dinêre va sevî çi? Vê rojê digire. Vat rojê ku min li ser ferz nekirî sevî çi digire? Ya Rabbî sevî hezkirinê te digire ya Rabbî. Warga Xwedê Teala mêtî sadiqî sevî xatirê Xwedê digire, Xwedê Teala ji te hez dike. Ê ku ez wextê binem wan sebî xatirî min digire, ez jê hez dikim. Feîze ehbebtuhu, ku min jî jê hez kir ez qe mişê nabim dereke xirab da here. Ez li rê be şaş bikime. Bira wê derê xirab da nere. Qe mişê nabim ku gunan bike. Tu li cem Xwedê Teala yî qîmetî. Ku îhanî dixwaze Xwedê Teala jê hez bike, emelê ku Xwedê jê hez dike wê di wê rê re here gelê misilmanan. Me got jî yek rojî ye. Çiqas ecrî rojî bê jî wesif nabe gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Min same yewmen fî sebîlîllah, roke tenê bûy Xwedê bigire, dibê cealallahu beynehu we beynen narî xendeqen, Xwedê Teala mabênê wî û arê cehenê binê feydeke mezin çêkê kema beyne semaî wel erd. Ew feyda jî binê erdê û ezmên e. Alî cehennemê werga dûre te dixê gelê misilmanan. Va bes roke bûyî Xwedê însan bigire gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Î sê rêj mehê bigire. Sê rêj mehê î vê 13 û 14 û 15 ke siyamî dehr ke eno sal 12 meh xwe adeta aletî bi rojî bûkî. Ke eno emir da gişkî te dûm rojî girtî. Sewabê xwe pirre gelê misilmanan wesif nabe. Hedîsne ezîm, ecrne ezîm welakin pir însan heyî di xefletê de qedr û qîmetek nade we ew emelê ku te berva Xwedê Tealan dide gelê misilmanan. Ecre pir in, mineh Rebbaniyê pir in ji ummetê Muhammed re sallallahu aleyhi we sellem jî yek dibî, Es-siyam wel-Quran yeşfe'an. Siyam, rûcî, şefaetê ji te re dike, li cem Xwedê Teala dibê Ya Rabbî vî sebî xatirî te digirt, vî sebî xatirî te xwe tî û birçî dikir, Ya Rabbî karibû bixwara xwarin nadixwar, xwe tî dikir, xwe birçî dikir sebî rizabûnê te Ya Rabbî şefaetê ez hatim jî re bikim arê cehennemê dûrxim, dûre wixim. Dibê ar û nêzike vî însanî mebe le'no vî sebî xatirî min xwe tî û birçî dikir. فيا رب اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى.